Gelê guhdarên birêz û delal, em ê dest bi wanek nû bikin bi navê Çîrokiya Dema Bûriya Têdeyî û Dûdar. Her du ji hev cidwa ne, a têdeyî wek me dî lêkera têdeyî cidweyê ji lêkera dûdar. Îro çîrokiya her du deman her du deman em ê bi kar bînin û bidin zanîn û şirovekirin. Çîrok ji navê wê xuya ye. Wata xwe yê erebî tê el-hîkaye ew riwaye. Çîrokiya dema boriya têdeyî. Boriya têdeyî çi ye? Ev dem dema hevdu danî ye. Yanî demek li hev siwarkirî ye, ne bi lêkerekê tenê tê avakirin, ji lêkerekê bêtir tê avakirin. Dema hevdudanî dema boriya çîrokî ye. Yanî dikare bêje dema dema lêkera hevdudanî yan dema boriya çîrokî ye. Jê tê dema boriya çîrokî yê jî tê binavkirin. Her du nav lê tên. Li gorî rayeka dema borî de rayek me nas kir, me got ji raderê derdikeve rayek. Em ji raderê derdixînin birahiştina paşinga raderê. Li gorî rayeka borî de û bi alîkariya lêkera bûnê. Yanî lêkerek li ba min heye, lêkera bûnê jî ez pê ve dikim, wê çi bidime? Rayeka boriya borî û bûnê re dibe ya go bînin dawiya wan de. Çawa? Şêweya dema boriya çîrokî ya lêkera ketinê. Wek nîmûne, ketin. Ji ketin rayeka borî dibe ket. Bi ser de bû dibe ketib bû. Gê me bû pê vekir, lêkera bûnê me pê vekir dibe keti bûn, keti bû. Û her wiha jî ji hat hatibû û ji xist xistibû û her wiha heta bi dawî de lêker lêkera alîkar a bûn pê bi dawiya wê vedibe dibe dibe çîrokiya dema bûriya têdeyî. Mînak ne em ê bînin ji bo zelaltir bibe. Mînak. Hatin, lêker hatin û lêker vexwarin. Li vê dirê hatin xirûyê û vexwarin pêkhatî. Me got pêkhatî pêşeng yan pêşgir, qertafa pêşgir dikeve pêşiya a xirû, ji xwarin xirû dibe vexwarin. Li vê dirê hatin xirû hatin. Wextê ke ez bikim çîrokiya dema bûriya têdeyî hat me got rayeka dema bûrî hati. Hati û bû pê vebû bû hati bû. Wextê ez hatibim ez diaxivim kesê yekem Di yekjimarê de ez, ez hatibûm. Ev im vedigere ser ez. Ez hatibûm mala we. Tu hatibû mala me. Li vê dirê gerek hatibû yî. Li gor rêzik û rêgezên ge em nas dikin di rêzmana kurdî de gerek hatibû yî. Li vê dirê û. Xurtir ij î û ji bo hesaniya ziman û ev î jî tê re hiştin lê ino çendî ji bo çîrokî tê re hiştin lê ino û jê bihêztir e. Te ez hatî tu hatibû mala me. Ev tê re hiştin dimîne hatibû û î î ya dawî nayê nivîsandin. Ew hatibû. Gerek li gor rêzikê ez bê ew hatibûye mala me. Ew hatibûye mala me. Wek me got û xurtir e ji a, ev ya A hevgîhaneka alîkar di orta du dengdêran têra hiştin dibi hati bû mala me. Em hati bû n. Em hati bûn. Ew gerek em hati bû yin. Em hati bû yin. Gerek bi vî rengî bana. Ê in hati bû yin. Me got dersa wana gi derbas bû me evaya şîrove kir me got ê in têrehiştin Ji ber xurtbûna û ji herdwa û hesaniya ser ziman dibi em hatibûn, hûn hatibûn, ew hatibûn. Fe ev tê rahiştin î in dibi hatibûn. Em ê bên ê pêkhatî. Pêkhatî. Min. Piyalek av ve xwarê bû. Vexwar, ji vexwarinê vexwar û bû me bi dawiya wê vekir bû vexwaribû. Te piyalek av vexwaribû. Wî wê piyalek av vexwaribû. Me piyalek av vexwaribû. We piyalek av vexwaribû. Wan piyalek av vexwaribû. Li vê dirê ez dinerim tu guhertin neketiye. Tev wek hev in. Çima tev wek hev in? Li vê dirê kirde. Kirde xirûyî. Xwe rûyî. Li vê dirê kirde tewandiyê. Min, ez, min. Tu, te. Ew, wî, wê. Em, me. Hûn, we, ew, wan. Li vê dirê kirde tewandiyê û birase û lêker lêker tê kişandin li gorî biraserê. Biraser çi yê? Piyala av e. Av. Fe av vexwaribû. Li gor avê tê kişandin. Kesane tê tune yê. Bûyîna kesane di vir de tune yê. Çima gi kirde tewandî bi di di sazmaniya xwe de di hevokê de tewandî yê. Ji lewma li vir nayê tewandin. Em ê vegerin nayîna çîrokiya dema bûriya têdeyî. Nayîna çîrokiya dema têdeyî. Ez ne ketibûm. Ez ne ketibûm. Ez ne ketibûm. Ne alava yan emraza nayînê nayî. Nayî. Ev ne dikeve pêşiya lêker. Lêkerê. Ez neketibûm. Tu neketibû. Ew neketibû. Em neketibûn. Hûn neketibûn. Ew neketibûn. Ez ê bêm ya pêkhatî ya negerguhêz. Ev a negerguhêz me got bi a xirû dest pê dike, kesana xirû dest pê dike û a gerguhêz bi kesana tewandî dest pê dike yan kirde tewandî dest pê dike. Pêkhatî, pêkhatî ji ketin daketin. Ez daneketibûm. Ala qertafa pêşgir ya pêşenga pêşenga lêkerê piçkî paş de vedigere û valabûn dikeve orta wa û dibe da ne û ew na dikeve navbera pêşgirê û lêkerê. Ez daneketibûm. Tu daneketibû. Ew daneketibû. Em daneketibû. Hûn daneketibûn. Ew daneketibûn. Ev em daneketibûyim. Gerek wiha bana. Li vir piçkî valabûn heyî. Bû. Yim. Ê im bi dawî ve ba. Bû yim. Ji bo sivikbûnê û hesaniya ziman û û xurtir ji î, radihê ji î û dimîne im tenê bûm. Li vê dirêjî daneketibû yî gerek ew jî ji bo hesaniyê û xurtbûna hêzbûna û bêtir ji î li vir jî wiha yî û xurtir ji a. Yanî ev û xurtir e a dirêj xurtir e ji a û ji î. Li vir bû yîn. Bû yîn. Ew jî me got û xurtir e wê rahê ji wê jî dimîne in tenê. Da neketibûn, hûn daneketibûn, em daneketibûn, ew daneketibûn. Ez ê bêm li vê dirê a pêkhatî a gerguhêz. A gerguhêz me got kirda wê a tewandî yê, a kesana tewandî yê. Te ez nexistibûm. Min te, min tu ne xistibû. Li vê dirê tu wek tu a vê dirê bi kar tê. Çima li ino li vir tu biraser e ya yekem kirdeyî ya duwa biraser e ya sisiya lêker e. Fe te ez ne xistibûm, min tu ne xistibû, te ew ne xistibû, We em nexistibûn, me hûn nexistibûn, me ew nexistibûn. Li vê dirê rêzika biraserê ya duwa bi wata xwe ya erebî mef'ûl bihî a biraser ew a xirûtê û a tewandî ji hersê kesê yekemîn û hersê kesê gelejmar yan pirjmar Hersê kesê yekjimar û ê pirjimar, kesê yekemîn ew rêza yekemîn, stûna yekemîn ya tewandîtê ew kirdeyî, ya duyemîn ya xirûtê ew biraserê ya sisya lêker e. Ew jî wek wêne ên bi dawiya a pirjimar ve yî wek. Ez ê bînim mînakin pêkhatî. Min ceh ra nexistibû. Te ceh ra nexistibû, we ceh ra nexistibû, me ceh ra nexistibû, we ceh ra nexistibû, wan ceh ra nexistibû. Ez dinerim li vê dirê lêker tev Kişandina wa yekê wek ya jorî tev kişandina wa yekê çima gi kirde tewandiyê di vir de. Lê berî ez berdewam bikim ez dinerim tevleveheyîk heyê, wekhevîk heyê di kesê yekjimar de ê duyemîn û ê siyemîn. Tu ne xistibû Ew nexistibû. Te ranexistibû, we ranexistibû. Li vir jî. Tu neketibû, ew neketibû. Tu daneketibû, ew daneketibû. Fe li vê dirê wekhevî dike navhevîn di navhevîn di kesê duyemîn û ê siyemîn ê yekjimar de heye. Evaya alozî ke di ziman de di çîrok a çîrokî de. Ev dem ji bo bûyerekê berî bûyerekê din di di dema borî de pêk hatiye. Yanî di hevokê vê demê de bi piraniya xwe di dem in, di çîro di di lêker tê de hene, di bûyer tê de hene, di rûdaw tê de hene, di qewimîn tê de hene, di qewimîn tê de hene. Ve em ê mînak nabînin. Nimûne, dema ku ew hatibû, li vê dirê hatibû, ew hatibû, me taştê xwaribû. Dema ku ew hatibû, me taştê xwaribû. Li vê dirê yek jimare kesê siyemîn ew, kesê siyemîn ê di yek jimarê de ew e. Hatibû, wextê ge ew hatibû, me taştê xwaribû. Li vê dirê du bûyer hene, hatina wî, hatina wî û taştê xwarin. Taştê xwarin berî hatinê çêbûbû. Li vê dirê, li vir du bûyer hene, ya pêşî xwarina taştê yê bûye û duyemîn hatina wî bû. Ew hatibû. Mînak din, roja ku ez hatibû kar, te dev ji kar berdabû. Li vê dirê car din di bûyerin. Hatibûm û te dev ji kar berdabû. Kar berdabû û hatibûm. Ez hatibûm, kesê yekemîn di yek jimar de roja ez hatibûm û kesê duyemîn di yek jimar de te dev ji kar berdabû. Devberdana kar berî hatina min bû. Ez ê bêm mînak din. Ew diyariya te dabû min, hinan ji min biribûn. Li vê dirê hinan pirjimar e, hinan kesê siyemîn ji pirjimar yan gelejimar biribûn. Biribûn pê bêyî ge ez pê bihisim, ew diyariya te dabû min, dabûna min diyariyê ew diyarî kesê siyem ji yekjimarê û li vê dirê kesê siyem ji pirjimarê. Qewimîna birinê birbûna wê diyariyê piştî gi te dabû me. Diyariya dana diyariyê berî birina diyariyê. Pênûsa te dabû min ximava wê nemabû. Ew qelema te dabû min, pênûsa te dabû min hibra wê nemabû. Pênûsa te dabû min ximava wê nemabû. Nemabûna ximavê berê dabûnê wextê te dayî min tê di nemabû. Li vê dirê ximav nemabû berî gi te pênûsê bidime. Di bûyer, di qewimîn, di qewimandin hene di hundirê hevokê de. Em ê bên çîroka dema bûriya dûdar. Wek me dît dema paşgira yan qertafa a di dema dûdar de wextê em di wateya dûdar de bifikirin em zanibin çi wateya dûdar e di cî de em ê fêm bikin. Bê çima a tê dawiya wê. Berî anha jî me got, dûdar yanî berdewam e. Ez dibê filan kes agirê wî dûdar e. Yanî agirê wî vêketî ye û dû jê diçe. Dû berdewam ji agirê wî diçe. Dûdar yanî berdewam e. Te çîroka dema boriya dûdar, çîroka dema boriya berdewam a berdewam. Wek me dît dema paş paşgir yan qertafa a dawiya çîroka dema têdeyî dem dibe dema çîroka dema dûdar. Yanî ev wextê ku ez bêjim berda bû ye me a bi dawiya wê vekir û tîpa ya gihanek ya alîkar gihanek neqeba di dengdêran de dibe berdabûye berdabûye. Ve ev a bi dawiya têdeyî tê dibe domdar. Dema têdeyî dema bibe dema çîroka dema dûdar. Wextê ku ez vê ayê bi dawiya wê vekim. Lêker, xwarin, rayeka dema boriya xwar, lêkera xwarinê dibe xwar, çîroka dema boriya têdeyî dibe xwaribû, eger me a li dawiya bikar anî wê bibe xwaribû ye. Xwaribûye û xwaribû çîroka dema boriya têdeyî ye û xwaribûye çîroka dema dûdar e. Ev dem tenê dema mirov qewimîna tiştekî ji hinekî din bibihîze yan mirov bê hemdî xwe tiştekî kiribe. Yanî di cara di awa hene yek wextê ku tiştek bê hemdî xwe kiribe vê demê bi kar tîne ya di dua wextê ez nûçekê ji hineka bibihîzim nûçekê ji hineka bibihîzim û ez vê nûçê biweşînim ev dem bi kar tê. Lewma em dibînin nûçevan vê demê timî bi kar tînin. Mînak, çîrokiya lêkera boriya dûdar. Em ê mînakin gerguhêz bînin û mînakin negerguhêz û mînakin xirû û mînakin pêkhatî. A gerguhêz me a xirû girtin û a pêkhatî a pêkhatî ragirtin. Ragirtin û a negerguhêz a xirû ketin û a pêkhatî daketin. Te ez girtibûme. Te ez girtibûme. Te ez girtibûme. Li vê dirê berdewamî ev a a berdewamiyê me got a dûdariyê û im a kesê yekem e ê gidiaxive ez im ez im û girtibû girtin ji girtinê û bû bi dawiya wê vebû bû çîrokiya dema borî ya dûdar. Min tu girtibûye. Te ew girtibûye. Li vê dirê me got girtibûya yî ye. Wextê ez bê bû li gor rêzikê bû yî ye. Li vê dirê tîpek di do sê tîpê mî dengdêr bi dû hev ditên û tîpa ya a alîkar dikeve neqeba wa de. Ji bo hesaniya ziman û û ji her du wa jî ji î jî xurttir e û ji a jî xurttir e. Fe dibe ev ya nêvî derê î di têhlanîn dibe bûye, girtibûye. Te ew girtibûye wekhevî tevhevî di orta kesê yekemjimar ê duyemîn û kesê yekjimar ê siyemîn çêdibe di vir de. Em ê bên wan em girtibûne, wan hûn girtibûne, wan ew girtibûne. Em ê bên a pêkhatî. Te ez ragirtibûma, min tu ragirtibûye, te ew ragirtibûye, wan em ragirtibûne, wan hûn ragirtibûne, wan ew ragirtibûne. Em ê bên a negerguhêz. Negerguhêz me got ketin. Ez ketibû me, tu ketibûye, ew ketibûye, em ketibûne, hûn ketibûne, ew ketibûne. Ez ê bêm a pêkhatî ji ketin, daketin. Ez daketibû me, tu daketibûye, ew daketibûye, em daketibûne, hûn daketibûne, ew daketibûne. Li vê dirê ez çi dibînim? Ez dibînim bi me got kesê duyem û ê siyem wekhevî keyê û ê pirjimar tev wekhevin, wekhevin. A, G, resen, G lêkera bûnê dikeve pişt lêkera rayeka lêkera borî de vê mijarê bi kar tîne. Mijara çîroka lêkera borî ya dûdar bi kar tîne. Ez ê nayîna nayîna çîroka lêkera borî ya dûdar bi nasîn bide. Te ez negirtibûma. Ne dikeve pêşiya lêkera bengehîn a girtinê. Bengehîn a girtinê. Min tu negirtibe. Te ew negirtibe. Wan em negirtibe. Wan hûn negirtibe. Wan ew negirtibe. Ra negirtibe pêkhatî ra ew pêşgira lêkera bingehîn paş de vedigere piçkî û nedikeve neqeba wê û neqeba qertafa neqeba pêşgira lêkera bingehîn û lêkera bingehîn nadikeve neqeba we. Ranegirtibûma. Min tu ranegirtibûye. Te ew ranegirtibûye. Ne. Wan em ranegirtibûye. Ranegirtibûye. Ranegirtibûne. Rane ê pirjimar girtibûne, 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 ranegirtibûne. Ez ê bêm ê negerguhêz. Negerguhêz ez ketibûme, ez neketibûme. Tu ketibaye, tu neketibûye. Ew ketibe, ew neketibûye. Em ketibe, ketibûne, em neketibûne. Hûn ketibûne, hûn neketibûne. Ew ketibûne, ew neketibûne. A pêkhatî negerguhêz ez daneketibûme. Da ez ê paş di vegerînim. Me got pêşgira lêkera bengihîn ez ê paş di vegerînim û na têxim navbera pêşgira lêkera bengihîn û na û pêşiya lêkera bengihîn. Tu daneketibe, daneketibûye, ew daneketibûye. Em daneketibû ne. Hûn daneketibûne. Ew daneketibûne. Li vê dirê bi dawî bû ez hêvî dikim we sûdek jê hilanî û we fêm kir çi wateya çîroka lêkera borî.